Hebû tunebû, pîrek û roviyek hebû. Pîrê her roj mangaya xwe didot û şîrê xwe dikir bin teştekê û diparast. Roviyek jî her roj bi dizî dihat mala pîrê û şîrê wê vedixwar. Pîrê meraq dikir, gelo kî ye şîrê manga min vedixwe? Rojekê pîrê bivirekî tûj dike destê xwe û dipê. Rovî dîsa tê ku şîr vexwe. Pîrê bi vir radike û bi hemû hêza xwe li boça rovî dixe. Boça rovî qut dibe. Dibe kazkaza rovî û digirî. Rovî şerm dike ku bê boçik here ba hevalên xwe. Li ba pîrê radiweste û li ber pîrê digere ku pîrê boçika wî bidê. Rovî lavan dike û dibêje, Pîrika min a delal, ji bo Xwedê boçika min bide min. Pîrê dibêje, Ku tu şîrê min bidî min, ez ê jî boçika te bidim te. Rovî diçe cem mîhê û dibêje, Mîhê, mîhê, ka hinek şîr bide min. Mîh dibêje, Ka here ji min re gîha bîne. Rovî diçe mêrgê, dibêje, Mêrgê, mêrgê, ka gîha bide min. Mêrg dibêje, Ka here çend keçên bedew bîne, bila li ser min bikenin û govendê bigirin ku ez jî gîha bidim te. Rovî diçe cem keçên bedew û ji wan re dibêje, Ka werin em herin li ser mêrgê bilîzin. Keçik dibêjin, Here ji me re mircanan bîne, em têkin stûyê xwe ku em bilîzin. Rovî diçe cem Serraf û dibêje, Ka mircanan bide min. Serraf dibêje, Ka here ji min re hêkan bîne ku ez mircanan bidim te. Rovî diçe cem mirîşkan û dibêje, Ka çend hêkan bidin min. Mirîşk dibêjin, Here ji me re hebên karsê misrî bîne, em bixwin û hêka bikin ku em bidin te. Rovî diçe nav bostan û dibêje, Ka garsê misrî bide min. Bostan dibêje, Ka here ji min re avê bîne, ez vexwim ku garsê misrî bidim te. Rovî îcar berê xwe dide ber bi çem û dibêje, Çemo, çemo, ez bi gorî, ka hinek av bide min. Çem avê dide rovî, rovî avê dide bostan. Bostan hebên garsê misî dide rovî. Rovî garsê misî dide mirîşkan. Mirîşk hêka didin rovî. Rovî hêka dide serrav û mircanan distîne. Rovî mircanan dide keçikan û keçik li ser mêrgê dikenin û govendê digirin. Mêr gihayê teze dide rovî. Rovî giha dide mîhê û şîr jê distîne. Rovî şîr dide pîrê û boçika xwe jê distîne. Rovî ji kêfa boçika xwe difire û ber bi hevalên xwe ve baz dide. Dema ku di ber çem re derbas dibe, çem gazî wî dike û jê re dibêje, Birayê Rovî, ku careke din boçika te ji te bistînin, ne ez avê didim te, ne bostan hebên garsê misrî, ne mirîşk hêkan, ne serraf mircanan didim te. Ne keçikê bedew bi mircanan li ser mêrgê dilîzin û ne jî mîh şîr dide te. Tu yê heya dawiya emrê xwe bê boçik bigerî. Roviyê bê boçik jî ji xwe ne tu rovî ye. Baştir e ku tu dev ji diziyê berdî.